عرض زربویە و دەما پاڵاییە ژی هاتیە لێ بەرهەم تونەیە. عەلی جۆتکارێک ji گوندەوارê bajarê Amûdê ye. Bi dilekî şewat tamaşeyî mûsimê xwe yê têkçûyî dike. Ji pêncî donimî tenê 5 çewalên genim bi dest xist. Ev bûn encama salekê ji karê di vî dexlî de. Baran nehat û genim têkçû. Elî bangê li rêveberiya xwe ser dike û dibêje gereke li halê van cotkaran meyze bikin û bi wan re alîkar bin ji ber ku rojên zehmet li pêş wan e. هذا منتوج 5 أكياس 55 دونم عطى 5 أكياس ونص تراب. Tenê ev berhemê min yê îsal e. 5 çewal genim ji 55 donman hatiye. û niha ez ê 400,000 lêreyên Sûrî kiriya Çînînê bidim xwedanê patozê. Ka em ê çi bikin? Em bihêvîne ku rêveberiya xweser li halê me û halê van feqîra temaşe bike. هذا الأمر قدامكم تشوفون هالمزروعات. Zirar ne tenê li cotkaran hat, lê belê li karkeran û xwedanên batozan jî. Dibêjin nirxê parçeyên çakkirina batozê pir buhane û mûsim tune ye û bi xisar jî kar dikin. Li gel wê jî ku îsal nikarîbûn karkeran bi xwe re bînin ji ber ku nirxê destê wan jî nikarin derxînin. Xwedanên patozan dibêjin ji her 10 dexlî tenê yek tê palayî kirin û erdên din hemî danişvanên pez û yan jî qullibandine. قطعة ما قطعة تانية ما قطعة بخا آجرن ما قطعية أزم مثلا بري منه وأمطا الماء تصيحة كان وسيارة مبدودية أو أي ناس كان أف قد خسارة إيصال محمال نقرتنا السيارة ما تراكتور ما نقرتيه جبر أم نقارن بقرن حمال مر نايم حمال يقطعي بين يقطعي شنا بقطعي نوافي مرة قطعي مر نوافي أم دش فيرن دش فير معين يسهر وحمال مرتنا تراكتور مرتنا بس سيارة منه ودراسة منه دش فير مرن هاو Çandinî cêderek aborî serekeyeş tevahiya xelkên Rojavayê Kurdistanê re û gelek malbat li ser berhemên van dexlan xwe û zarokê xwe xwedî dikin û bi nebûna mûsim têwateya gojiyanek zehmet li pêş van malbatan e û aboriyek pir lawaz ku neçarin debara jiyana xwe bikin. Nirxê genim jî biha bûye û cotkar di sala bê de jî nema dikarin tovê dexlên xwe bikirin. Ji ber ku mûsim têk çû û pere jî bo kirîna tovê sala bê tune ne. Ekrem Salih, Kurdistan 24 Gundewarê Amûdê.